Em vegerin Iraqê kemek beriya niha me behsa wê rewşê kir ku Iraq tê de derbas dibe ji aliyê hejarî û bêkariyê ve. Welatek ku dewlemend e bi samanên xwe yê xwezayî. Salane zêdetirî milyaraha dolaran dahatê wê ji neftê bi taybet heye û lê hejarî jî her ku diçe zêdetir dibe. Em ê vê pirsê zêdetir gotûbêj bikin bi mêvandariya Rêzdar Huşyar Malo, Serokê Dezgehê Kurdistan ji bo çavdêrîkirina mafên mirov. Tu bi xêr hatî kak Huşyar. Spas bo amadebûna we. Me behsî amara kir kêmek beriya niha. Li gorî amarên fermî ve tenê destpêka 2023 heta dawiyê 2025 hejarî zêdetirî 50% zêde bûye li Iraqê. Li welatekê dewlemend ev hejmar dibe cihekê maqûl e, hejmareka maqûl e? Zor spas. Taban ev jimare te Iraqê hiç tiştekî maqûl nîne. Ne Dibe ku zêdetir jî bin. Yanê maalesef heta vê gavê hiç bernameyekî iqtisadî nîne ku rûberûyî hejariyê bibe li Iraqê. Hemî behsa teînkirinê ye, hemî behsa Karmendê hikûmetê ye. Hemî ev parê hey jî, ev budca zebelah her ser wê wê mecalî diziviret her ya wekî salê pênciya û şêsta û heftiya û eqliyeta îştîrakî heta vê gavê taban tu tu piştî 2023 Iraqa nî destûrê Iraqê ser esasê iqtisad sûq hate damezrandinê ser esasê Aboriya bazar hatiye damezrandinê, aboriya azad hatiye damezrandin. Belê qewanînê me yê pêştir û eqliyeta îdaredana Iraqê heta vê gavê jî eqliyeta hakim teqebula azadiya bazarê naket. Heta vê gavê her eqliyeta bazar û ekonomî tenha destê dewletê de û destê hikûmetê de. Ber hindê tu dibînî hejarî roj bi roj xirabtir dibît. Eva layek e. Lay duêj îstîcabe yan dibêjin rengdaneve ya şoreşa Tişrîn da navê lê bînin. Êk ji muhimtirîn xalên ku şoreşa Tişrîn hate damezrandinê ser wê esas sala 2019 mesela hejariyê û mesela bêkariyê bî. Ê te dît kabîna nî hat teşkîl bûne eslan her mufazata ji dane bî behsa hindê Behsa mesela hejariyê û behsa mesela bêkarî û genc û karî na her eve behs nebî nav. Zêdetir fokus li ser hin layenên dî bûne belkî aliyê serbazî, çekdarî, da dabeşkirina dahatan de bi taybet nehevsengiyek di vî warî de heye. Zêdetir bû hindek beşan hatiye veqetandin di demekê de hejarî hatiye piştguhxistin. Bi mesela çekdarî Seyda Iraq ez nizam bero kî ve çit rastî kes nizant yanî tu te Saddam la bir çinku kam komelgayekî kamil kire esker. Te Saddam la bir ji ber wê esas. Yani da bêjin esasîtirîn xal ku bûye hoye hindê ku Saddamê rabikin ev e bî. Ê tu tê ve nûke eynen tişt û nefsî xelet dubare dikeve. Tu tê eynen tu Heseb amarêt resmî Belê. Li Iraqê te 330 hezar cundî heye. Belê. Te 204 hezar ve ax yet yet sala par ne 2023 ne. Te 204 hezar unsurê hey vê Heşd Şe'bî. Te ji bilî hindê mukafehet irhabê firqa zehebiyê te emn el weteniyê istixbaratê muxabe em em berokî ve çin hel em Ceyş el Ehmer çêdikîn û em ê rûberûyê Rûsya û Îtihad Sovyetî bîn çi ye mesela? Min pê waye ev hemî hedr emwal e, ev hemî kirîna zimeman e, ev hemî bi kar tê tînanê bo qezayet hesma melefatê siyasî û xîlafatê siyasî beyna ehzab el Iraqê. Eger eger nîva vî pareyê jî ya ku bo çekdaran tê dabînkirin, bo grûpan tê dabînkirin, belkî gelek car nayê te eşkerekirin jî tenanet Wezareta Darayî jî nezane ku çend e. Tenê dabîn dike nizane jimara wê çend e. Ev e tiştekî eşkere ye. Beşeka wê bû bû hejariyê, bû nehiştina bêkariyê bê veqetandin. Dê çi guhartinek dirûst bibe li Iraqê? Yani sehê. Bi tekîd çend zerer hene ev mesela. Layanî aborî darayî pare û ew ekîd parekî zebelah e. Tu hesab ke parê seyarê wan e, parê panzînê wan e, rawatibê wan e, cilûbergê wan e, xwarina wan e, meeskerê wan e, çekêt wan, sîlah û zexîrê wan. Erqamêt mehûl in ha li Iraqê te serf kirinê. Belê. Û bo çi? Ka tu were bêje min çi fayde em jê dikin? Êk wext faydeyê hebî wextê DAIŞ ew jî şer nekir. Ceyşa Iraqê ka şer kir? Gelek navçe berdan. Eslan yanî min eslan min guman heye ev muessesatê resmî carê tu şiyê xêr resmî bigerê xêr resmî ne qanûnî ew xêr ew mucrim e. Ew mecamî'ê muselehê xaricî nitaqê dewletê ew îcram e. Qanûn îcram e ew. Bes ez carê behsa muessesa resmî dikim. Ev muessesa resmî întac nîne. Eslan unf çêdikit û eqliyeta unf nav newê dahatû da çînit û evê tenê gelek cara dibine hoy hindê xalek dî ku bine hoy hesasiyat û tewettur û şed û qeleq û meşakil beyna wan çêdibit te te înay te 500 kes înay di êk menteqe da hemî çekdarin êdî çi kin? Dê gula dine êk û du. Ê ekîd dê êk hêcetekê lê dîn grûpek dê hêcetekê li grûpê dîn derê. Te xalek dê heyî tu mesela te îbda û îbtîkar û întac te lay gencan nehêla te hemî kirine dîsa ve ceyş û postal te kiriye pê wan. Eger hebe jî destê wan nahête girtin ku bê pêşxistin, kar bike. Tu hemî parê tu li wêrê serf dikî tu hemî li ceyşî serf dikî. Dema ev serfkirina li ceyşê jî li grûpan zêdetir dibe sal bo sal, Iraq berev kî ve diçe di demeka wiha de ku hêşta hejariya piştguh xistî be û zêdebûn jî tê de were tomarkirin? Sehkê, piştî 2020 yanî nihayeta 2019 bidayeta 2020 26 grûpên nî hatîne çêkirinê, grûpê çekdarên nî. Ev ev ji bilî ev grûpê rasix, ev grûpê mêje heyên, Ceyş el Mehdî û Esaib el Heq û Quwat Bedr ev te nabêjim. Ev grûpê dîke. Belê. Piştî 2020. Hema hizra xwe bike. Nihayeta 2019 2020 çi hebî li Iraqê? Xwepêşandan hebîn li Bexda. Mana ev grûpe ser esas yani ne wextê şerê DAIŞ evê te çêbîne. Evê te 2019 çêbîne. Wextê xwepêşandana. Kewate ev grûpa bo kê hatine çêkirin? Ev grûpa bo hindê çêbiye da rûberûyê dijmin bibît. Ev grûpa bo min û te çêkiriye Seyda. Bo çalakvanekê, bo îlamiyekê sibahî axift biçin bigirin. Hizbek bivêt întîqam ji hizbê dî bikit biçit bi kar bînit wan grûpa bo hindê hatiye çêkirinê. Ber hindê masdarê wan yê temwîlê yê esasî ev ê mu'len e. Cuz'ekî zor ji bûdca Iraqê têt û beşê duwê jî rastî ji Heres Tewrî Îranî têt. Hemî alem dizan û ew bi xwe jî we dibêjin û înkarî jî jê nekirine. Hindek ji wan jî ser ticareta. Kewate hêşta ji maliyetê pêwîstî pê heye ku vekişînin bi wan grûpan ji nav. Taban, taban. Û hindek ji wan jî ser muxederata dijîn rastî. Gelek spas rêzdar û şermalû Serokê Dezgehê Kurdistan ji bo çavdêrîkirina mafên mirov. Spas bo amadebûna we.